Nîvyan Mislim xwendekareke sala yekemîn e di beşê wêje û zimanê Kurdî di Zanîngeha Kobanê de ye. Ew dibêje, daxwaza wê ku beşê zagonî bixwenda. Lê ji ber nebûna vî beşî li Kobanê û ji ber astengiyên rê û dijwariya aborî ku nikaribû biçe zanîngehên din, neçar ma ku li Kobanê di beşê wêje û ziman de bimîne. Ji bilî wê yekê nîvyan û hevalên xwe diyar dikin ku di xwendina xwe de rastî gelek astengî û pirsgirêkan tên, ji nebûna alavên teknîkî yên alîkar, her wiha mamosteyên hin madeyan. Wala meşakilên me pir in. Wextê ku em ketine vê derê em gişkî çi em ne îradê me bû yanî hilmê me ji vanî bîtir bû yanî em tişek din difikirîn. Em mecbûr man hatine vê derê me yanî em hatine Me edeb kurdî xwend. Li vê derê ti fireh tune ne, kêmasî me hene. Kêmasî me di zanîngehê de pir in. Yanî me ino ku berê me kêmasî dîn em ketine vê derê, em niha jî kêmasiyan di vê derê de bi xwe de dibînin. Vê derê ew tune ye. Yanî metbaa tune, metbaa me gereke tune ye û mamosteyê me tune ye. Mamosteyê me ê erebî tune. Berê me di dibistanê xwe de pir kêmasî dîne û em niha jî di vir de kêmasiyan dibînin nabe yanî. Û em dixwazin yanî di pêşerojê de me nekir bire lê î pê me hêviyên xwe pêk bînin û her tişt li vê zanîngehê vebibe û çêbibe. Ji aliyê xwe ve Rêvebera Zanîngehê Şîrîn Mislim tekezî li ser metirsî û pirsgirêkên xwendekaran dike û diyar dike ku wek rêveberî dê hemî hewldanên xwe bikin ku wan pirsgirêkan çareser bikin. Û têkiliyên xwe bi zanîngehên cîhanî re berdewam dikin da ku bawermendê bi zanîngehê bi dest bixin. Me got ew sereke no kesên hane ku di vir de derbas dikin em bêjin xwendina bilind ya jî zanîngehê diqedînin, pêşeroja wana wek xwendekarê zanîngehê ya jî xerîcê vê zanîngehê di derverên din re no em bêjin îtîrafeke diwelî bi wan çêbe ya îtîrafeke resmî ya bi zanîngehê me Bi rastî wek zanîngehê dinê jî no xwendekarê rastî herê em bêjin dawê de ewek xwe heye nasnameyek xwe heye no va xerîcê vê zanîngehê zanîngeheke muaterf e dikaribe di kê derê be kar bike ya jî di wê ew xwendina hanek ew kiribî jê faydê ya jî sûd bikirê. Wellahî hewldan hebûn ji wê her tim jî hebne wê em bêjin di alî diplomasî de jî di alî ew de te dî rewşine giştî jî girêdayîne yanî dever bi rewşên giştî de girêdayîne. Lê em ti carî jî nasekin. Wê hewldan hene jî wê tim jî hebine ku heta astekê jî bi rastî em bêjin ino di asta cîhanê de jî wek Zanîngeha Kobanê jî were îtîrafkirin yan jî fermîyetek jî re çêbibe. Li herêmên Kurdî li Sûriyê sê zanîngeh ji aliyê Rêveberiya Xweser ve hatin damezrandin, li Efrînê, Cizîrê û Kobanê. Û Zanîngeha Efrînê piştî kontrolkirina bajêr ji aliyê Tirkiyê ve hat rawestandin. Û ya Kobanê tenê beşê wêjeya kurdî, fîzîk û kîmya lê heye û her wiha rastî astengiyên nebûna mamosteyên pispor jî tê. Mehmûd Balî Dengê Amerîka, Kobanê.